Guhdarên Hîvî FM guhdarên delal û hêja, ez Xîtam Yûsif bi we re me di xelekeka nû de ji koşeya zanyariyên veşartî. Û xeleka me ya îro li ser wan ciha yên di devera me de û yên ji bêguhdaniyê gelek te'da lê bîne û nehatine naskirin. Guhdarên hêja kaniya tehil ji bêguhdaniyê û ji sedema ku gelek bîrê irtiwazî hawirdorê hatîne kolandin çikaye û girê Hamûka ew girê eserî yê ji bêguhdaniyê gelek xelk kolandîne da qit'eyê eserî û fexara jê derêxin. Guhdarên hêja û delal û da em zanyariyên bêhtir li ser kaniya tehil û girê Hamûka bizanin yên ha mamosta Mihemed Salih yê ku ji xelkê gund e yê ji me re û ji guhdarên me re gelek zanyariya bêjê. Tişta tanişta gundê Şirigî dehî kanîk ji her jî bi ji kaniya tehil. Heta niha jî navê wê minteqê ew erdê ku lê jêr bi jî Kaniya Tehil. Kaniya Tehil keve keve nêvenga Şirigê gundê Şirigê û şirketa Qereçoxlê. Yani tu karî bêje dor kêmî kîlometrekê dûrî Şirigê qubletî wê de û şêmalê şirketa Qereçox keve. Ew Kaniya Tehil newek ava kibrîtî de heye û ava kibrîtê merûf e ava kibrîtî newek kibrîtî av sihî derman e. Alem gelek nexweşiya re tê îstîmarkirin. Bilmuqabil cihê wê kaniya tehil newekê asara tu wextê tu çî kolî tu lê fekirî asarê kevin lê hene zanî ino ev cihê asara cihê xanîna ne cihê tişta ne asar tinê mane tiştik nema û ev kaniya tehil nêzîkî 20 sala xelkê bîrê irtiwacî kolan û nisba avê gelekî kêm bî li menteqê de ew jî ava wê kêm bî û haliyên ho cihê wê Bîye cihê av ne bîye cihê zîraî tiştek lê nemayî ye. Girê Hamoka kevin nêvenga gundê Girbalat û gundê Şirgê de ew gir şirqê Şirgê keve. Ew gir kevin ne erdek zîraî de û heta niha jî tu wextê tu çî dûra gir cihê kevira û cihê awa tu bînî û gelek qit'ê eserî cana tê re derkeve û qetê şerbixariyata tê de derkeve û tiştê welî tê derkeve. Hikûmetê jî beriya çend salekê men'e kir wextê qerara men'ê derêxistî ino çi girê heyî memnû e were kolan ew gire jî yek ji va girê ku men'e kirî ino yek kolanê tê de bike. Haliyên ew gire maye û tu kes dikare bikolijik û tu kes dikare felahetê jî tê de bike. Marûf e no cihek eserî ye. Hikûmetê ev qerara men'ê ji çi girê heyî li Sûrî de gotî hîfaz li ser asara kir. Hikûmetê hezirandin ino ey însan li asarata bişixule, mewaqî'ê eserî bişixule wê were muhasebekirin û dimnê ware jî ev girê he jî girên ku Tewequat hebe û ku asar tê de hene, ji ber ku gelek fixariya tê de derketin û gelek xerez tê de derketin. Kevil ber tanişa Ce'dê de, Ce'da Reîsî de ya ku çi gundê Girbalat û çi ber ava mezin jê hereke nêzîkî mexfera mexfera ye ji mexfera şirta jê li gundê Girbalat de. Ê alemê ji ber hikûmetê newî lê here hefriyata wî girî de bike. Xwedê xerez tê de derkeve û fexariyat bes hefir ev tiştê ku zahirî ne. Tiştê hefriyat tu kesê newî tê de bike. Hefriya nav wextê belk û belk gel tiştê gelek tiştê lê derkevin. Wek ne dûre tiştê wek tu karî bêje qîmetê gê wa hebe tê de hebe. Ne hikmetê ne tu kes newî bikul. Guhdarên hêja em gihan li dawiya xeleka zanyariyên veşartî û heta xelekeka din ji vê koşeyê û zanyariyên din hûn bimînin di xêr û xweşî de.